Ji bernama Dengê Botan dem baş temaşevanên hêja û delal beşa no em niho li gundê Cinibrê girêdayê Cizîra Botan çend nêrîn û gotinên gel em hev re bistînîn kerem kin em hev re bigerin. Belê temaşevanên hêja em îro li gundê Cinibirê ni dayika xwe ne çendî pirsa em ê jî bikî. Dayê navê te bi xêr? Navê min Hibê ye. Dayika Hibê bawer bike ve çend sal e li dinyayê digerê navê holî xerîb û cuda ez niga navê dayika xwe dibînim. Ne ez jî ti car navê xwe ji kesî re nabêjim nizanim. Eve te ji alemê re got eve hemî kesî zanî dayika Hibê ye ne weye? Belê. Bi ev navê heye dewlemend û pîroz û xweş kêl te kiriye. Ciyam nê bavê min li min kirine. Xwedê Teala ciho bixi cinet. Sax in an çûne ser dilovaniya xwe. Yê me tev de wela ji rehmet kirine ji mêjva. Xwedê efû bike. Tu ji kî gundê hatiyî vê de Cinibrê? Xwedê diya min bavê min li Cinibrê çêbûne û ez jî li Cinibrê çêbûme û em Cinibrî ne. Her dem tu vê gundê dewlemend û pîroz doyî. Erê wala. Bawer ke ev gundên deştê Nêhbê ye, Ernebatê ye, çend dûr û vada Fehmiyê ye, en gundê xweş Gozgê ye, dîsa Cinibê ye çunku dehlên hewe hene, aviyê hewe hene ne weye? Cinibê gundekê kêvnare ye. Neyê duh û pêr û îro wa kevnare û Cinibê Li hemû dera jî bellî ye û navê wê heye. A vêca dehlê me hene. Fîkiyên dehlê hewe de tê bikorî ji me re bêj mî çi û çi çêdibe. Mana gelê dehlê gelê tişt yanî fîkiyên vê dê hene. Ey walla hejîrê wê hene, hinarê wê hene, sêvê wê hene, tirhê wê heye. Yanî aviyat çênin, bacana, hûçhara hemû tiştî çênin îdara xwe pê dikin, dixwin. Yanî her tiştê wê heye. Maşallah îro çilê kanînê holî zivistan e, her derê berf û baran e vê demû ji qey bihar e, hingî xweş e jî. Cinibir xweş e, zivistana germ e û havîna hînik e. Gelekî xweş e, weke gundik yê çiya wilo hînik e. Eman siravê nîne. Siravê nîne xweş e. Tu her dem gund de jiyan dikî ne waya tu? Her her dem gund jiyan dikim û heywanê xwe xweyî dikin û. Heywanê te çi heywan hene dayê? Xwedê me çêlekê Holendî ne. Belê. Belê me tiştkê dî nîne. Weke xweyekê ne wê tinê hema rehettir e ji te re wane? Xwedê hema sabrê em biwatê. Erê Xwedê sabrê em biwatê. Ji mer jî baş e û deh camêr jî pê diqedihin û. Zarokê te çi îşê dikin, kû dê ne, çi karê dikin? Zarokê me di doyê li malê ne, yek şifêl e û yek carna ji xwe re diçe ser şantiyê, yê dî betal e. Xwedê silametiyê bide hemîşka, tu gelê sax bî, te îro deriyê xwe li me vekir, tu her dem xêrê xweşiyê dê bi dayika Hibê. Gelekî sax bin, silav û hurmet ji hewe teva re. Hûn gelekî sax bin û hûn her hebin. Sax bî spas dayê. Di gelî sax bê çi rûnin çakî jî vexwin. Em hatiye me çagiya dayika xwe jî vexwî em ê nîgo biçî. Tu sax bî. Di gelekî sax bin hûn ser serê min û ser çavê min hatin û hûn gelekî bi xêr û silamet hatin. Çaka me jî tiberik bikin û Oxira xwe xêr ke. Hûn gelî sax bin. Dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Meryem. Xwişka min yem, halê te, rewşa te çon e gundê Cinibrê de? Baş in rehmet dê bavê ha, elhemdullah. Diqedê. Jiyana hevî gundê de ser çi ye? Hûn çi karê dikî, hûn çi îşê dikî? Xwedê ji derve dişixulin. Belê. Erê Xwedê. Ji derve dişixulin. Ha niho zilamê min çûye Siwayê. Belê. Îşik hebê li gund avî bin tiştka welê bê ew a. Aviyên heve hûn çi û çi diçînî tê biko hemîşka ji me re bêjî. Hewç harin bacanê reş in. Yê sor in. Ha ew in. Em çênin. Sûz bîber in. Noyên bîra te ez bijî dayê. Xwedî ew carê berê titin xelkê diçand tiştê wile ew diçandin niho no. Berê heve çawa jiyan dikira vê gundê de? Tu ve çend sal e vê gundê Cinibirê de? Ez kiçik bûme tê de me heta niho el vê dê Xwedê da ma. Bareke dayikî li dijî me gava dîtî digot ez vê dê Xwedê da me. Yê em pirs dikî hema vê dê Xwedê de û vê dê tu dereva neçe. Ez bijî ev gund heye holî xweş e lema hûn tu dereva naçî. Xwedê sê car vî gundî niho derketine jî. Erê belê heta ser serê min sê car vî gundî derketine ema hinekî tivavkê tê de ne jî ne gelek in. El vê dê mezin bûma li vê dê min mêr kiriya ma malbava min çûye Cizîrê. Belê heta ser serê min û Ha ev e xirxirandina dinyayê ye. Ji bo vê li Cizîrê 8 kîlometro şev di dûr e nêzîng e jî. Tu cano çî mal boye ne weye? Erê bavo ha ez va roja hatima. Dewlet tu sax bî. Maşallah te dirê xaniyê xwe holê gul û çîçek çandine tu nê va gula da. Hişk bûne. Hişk bûne gelek spehî bûne ho hişk bûne. Dayikayê ji ev çilê kanî ne, zivistan e, berf û baran e, welê jî her şîn e. Hê şîn in, e rast e. Milê Serhedê xwedê alîkarê we be, sê du metre berf hatiye hin der. Em ji dêla we bane vêga miribûn. Em ne elmî ne. Xwedê em ne elmî ne vêga miribûn. Vêca dehlên heve de En fîkiya xweş çêdibe, gundî û cîran, heval dibêjin hêjîr in. Tiştî welê heye hêjîrên bênatî. Hejîr in, hinar in, hemû tişt heye. Em navê xweştir ki em miletê çiya em dibêjin hêjîr, hûn dibêjin hejîr, tiştî ne xweş dibe. Rast e. Em welê kîbartir dibêjin. Erê. Kovayê me bêje, bêje hêjîr. Hêjîr. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Mexdê te jî ston qusîro me jî nerêne. Xem nake rehmel dê bavê hewa. Sax bî. Saxtir. Berê temaşevanên hêja Em dengê botan îro jî li gundê Cinibirê çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe jî em distînîn. Barem dilê hewa hemî mêvanên hêja be. Momo navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê me Mihemed a. Ez li Cinibirê jiyan hatime dinyayê û ez li Cinibirê jiyan dikim û em li vê dê zirîetê dikin. Em bi zirîetê ve meşgûl in. Û navê evê hinê ev Bexdanosa em ji xwe re ye şîlikê çênin. Em ê evê hinê hatiyê tu dibînê marol in, em marola çênin, em genim çênin, em ce çênin, em lazimî hebe em heywên xweyî dikin û jiyana me li vê dê welê derbas dibe. Û gundê me gundekê navikiyê wê heye her kes nas dike û ev Bi kurmancî Cinibra û bi tirkî Yeşilyurt e û Yeşilyurt her kes nas dike û li vê derê dehlê me hene hinar in, hêjîr in, bacan in, te çi vê li vê derê axa wê heye hemû tiştî yetîşmîş dike lê çêdibe. Û em li vî gundî jiyan dikin û gundê me gundekî nêzîkî Cizîrê ye û weke ew jî wek mehelekiya Cizîrê tê hesabê û em li vir disekinin. Tu. Gelê sax bî em spasiya te dikî. Bêje te niho ev diçand ev çi tovê te çandî? Ev hewçhar in. Em bi zimanê me yê kurdî dibêjin hewçhar. Wey dî dibîj Rihayê dibîjin îsot. Cizîrî bajarî dibîjin hîçhar. Em miletê çiya dibîjî bîber. Em dibêjin bîber û em dibêjin hîçhar û em dibêjin welê derman dibêjin dermanê germ. Her heremkê navê cida pêva dike. Belê belê her bêlgekî navikî yê wê zimanikî yê wê ştealikîya wê jev cida ya. Evê hinê em tovkê ha vê hinê tovkê wan em direşênin. Zemanê çandina bîbera ye û ya bacanê reş e û ya bacanê sor e. Em wa çênin heta bibê zemanê wê em ji xwe re hem difiroşin û hem ji xwe re çênin û em wilo jiyan dikin li vê derê. Jiyana me jî em jê xweş e û em jê memnûn in û û em ji hemû tiştê zimanê xwe û ji jiyana xwe memnûn in. Xwezî heçî wey te li vê dinyayê de gundê lî dayik bî jiyan bike û heta saxe jî li wî gundê bî. Bawer bike heçî me temaşe bike yê bijî xwezga birayê min Hemed wê gundê de Xwedê de û wê gundê de jî jiyan dike. Wela di vî gundî de Xwedê em dane û ev em bavê me jî di vî gundî de Xwedê dabû heta emrê Xwedê kir û em jî di vî gundî de ne ve em jî. Navê wî bi xêr tu bijî. Navê wî Evdilayê Elî bû. Rehmeta Xwedê lî be. Xwedê te û birayê te û hazira bihêlê û Xwedê silametiyê bidê hewe jî hûn tev de ser çavê me hatin û gelekî bi xêr û silamet hatin û em jî li vê dirê em sê bira ne û Birakê me yê li Mêrsînê li wir jiyan dike û yekê li Cizîrê jiyan dike û ez li vê dirê me. Em herkî wilo li. Birakê em pêtî yê Mêrsînê jiyan dike ew ê bi hesreta gund de ye. Dema bi gund bibînî gelek keyfa wî bêye. Ti cara jiyana vê dirê û ya wê dirê nabe weke hev do. Ferq ew cida ye ji ev cida ye gelekî ferqa wê heye û em bi vî vê Ewa ji te re dibêjim bi vê dirûmê em ya jiyana me dimeşê û em halo jiyan dikin û. Tu sax bî em spasiya te dikî tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Gelek xêr û silamet ser serê me hatin û û Xwedê tevayê îşê me teva bê û serketin ji me hemûa re bê û. Dayê navê te bi xêr? Navê min Helîma. Dayika Helîma ka tu çawan î? Tu baş î? Xwedê baş im ez qurban im. Xwedê ev pêşeşek bû ez nexweş im ev 19 roj e piçikî bi ser xwe ve hatime. Xwedê silametiyê bide, Xwedê şîfayê bide te. Amîn ya Rabbî Xwedê te birayê te û zarokê te xwe. Tu bêde çi karê dikî ev çi ge tu çi? Wela karê min hinek ha nane dikutim ez têkime golka xwe erê Xwedê. Ji golgera tu çi? Erê Xwedê ji golgera. Bawer bike dayê Tu wey dayê ku min qedrê golga xwe digirî. Erê Xwedê. Hom çi bikim ew golik heye ha me got belkî. Ew golê tune te heye. Erê Xwedê. Nexwe tu baş qedrê wê digirî a ne? Erê Xwedê baş qedrê wê digirî. Ne hewce tu niho çawa çêkî tu vî nanê tu hûr dikî? Hûr dikin em ê vê cil ser kayê werkin em ê dinê de erê Xwedê. Ko te yo nîskay ne yo maşka ne yo yo spî ye yo çawa ne? Ya spî ye ya geynima ka geynima. Zemanê berê te vî gundê de Hewe çi îş dikiran? Îşên berê hewe dikiran tu ji min re bêjî dayê. Xwedê îşê berê a me zilama cot dikir û me me lûhil tanîn û me paleyî dikir û me gêre dikir û me hemû tişt dikir. Me heywan xweyî dikir û. Pî çi hewe cot dikira vê de? Berê wextê te de hî traktor tu tişt tune. Xwedê zamankî heye namazin ga xweyî dikirin pê cot dikin pişt re vê ca pê hêstira dikin. Belê. Bereketa cot yê ga pêtir e an yê hêstir e? Niza ez qurban ez vê dî niza Xwedê di da ka Xwedê çi. Ez bijî bereketa ga pêtir e an e? Xwedê Xwedê ka çi dida nasîb me ew. Ji xwe bêhna ga fira ye lê bereketa wî bijîn heye yanî her demê Extiyarên me heca behsê dikin yanî. Erê Xwedê. Ji xwe ez jî extiyar bîme bîra min nayê ez Xwedê dayê. Extiyarî tu gêncî yê bavo. Tu diko tu çî dehlê tu çi dehlên hewe jî nêzîngê ji xwe em pêtir fîkî hewe zehf heye. Fîkê me hema normal e wilo zehme nîne lê hema normal e hin hejîrên hin nar hin pê edara xwe dikin. Zaro çi karê dikin dayê? Xwedê zarokê me a min di zarokan ew ji xwe re Dinyayê ve ne çend car ne eyş û car ne şwêl tê dikin. Xwedê quwetê bide we, Xwedê silametiyê bide dayika hêja û delal tu bibînî xêr û xweşî de. Hûn jî mînin xêr û xweşiyê de ser çavê min hatin Xwedê. Sax bê spas bê. Bê belê. Nûr navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Jêhat e ji gundê Cizîrê Cinibrê ma. Ev ê hebexkê min e maka wî nîne epê memekê xweyî dikim. Bawer bike birayê Jêhat tu gelê Jêhat kî dayika wî jî tu nîne tu hilî pî memekê xwe yekî nexwe dayika vî bexkê tu yî nexwe. Erê Xwedê em vî qaskî bîne dayika wî em pê memekê xwe yî dikin. Vêca dixwe dixwe vêca şîrê xwe. Belê. Xemê bidî cemê birin hêjo. Birçiya rebenê dayicgehê nemînişt jê re. Ji xwe dayika wî nemaye ne weye? Belê dayika wî nîne em xwe yî dikin pê memekê xwe yî dikin. Xwedê bawer bike birayê jî hat. Xwedê Teala wey dilê te çêke tu vê Bexçe holê xweyê dikî, pî memegê bawer bike hene însan hene li dinyayê de zorûgê xwe jî pî memegê xweyî nakin. Bêje tu vê bexçe pî memegê xweyê dikî Xwedê Teala û pêxember wey dilê te çêke. Xwedê ji her razî bê. Xwedê em gelek ji heywana dikin. Em qedrê wa digirin. Belê. Mana diyar e. Bêje wey dî tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî vê dê? Xwedê em zîreetê vene em Gund in, cot dikin, zîreetê vene, gênim diçênin, cê diçênin. Em pê vene, dehla vene, baxçê me hene. Ev ji çendî bi bextê me şîr nexwe ye holî? Xwedê me serê sibehê dayîye de. Em nîvra jî dinê, em êvara jî dinê de. Nexwe îro jê re lî hat. Bî me em me me hejî te doge tam jê re lî hat. Belê. Em me meka ha ev hediya wî ye îro. Ev îro. No bexê Xwedê Teala dev û ezman bide cê bîto xwezî le dengê botan bihata vêdê û holî memegê şîr bida. Maşallah ve xilas jî kir. Erê ne heywana tu memekê xweyî bikê tu çiqa bidiyê de têr naxwe. Filan tiştê dibîjî wey bextê mêjûk e. Bextê mêjûk tu ca têr naxwe. Erê Xwedê welê ye. Bextê mêjûk tu ca têr naxwe tu çiqa bidiyê xwe. Hema her yê bixwe. Dewla afiyet bije re ya Rabbî. Wele destê min jî dixwe ha. Destê min jî dixwe. Ev ji qey Tu gelek sax bî em spasiya te dikî tu her dem bibînî xêr û xweşî do tu her hebî hevalê jîhat. Sax bin Xwedê oxirê bide hewa ser çavên min. Sax bin. temaşevanên hêja em dengê Botan gundê Cinibrê em çend gotin û dayikên xwe xwişkên xwe em distînî. Xwişka min navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Gulistan Qeher. Ser çava Gulistan, halê te, rewşa te, jiyana te vê gundê de çawa ne, tu çi kar. Elhemdulillah şikrê Xwedê hew xweş dibe. Şikir ji Xwedê re, elhemdê Xwedê. Tişta yanî şikir ji Xwedê re tişta Xwedê dayî me ji me zêde. Em ne hêjane vê kerema Xwedê dayî me. Weke xwişka Gulistan, yekemîn ez te dibînî halê xwe memnûn. Tu heqlî jî, menzera te xweş e, Ernabatê, Nêhbê, Çiyayê Cûdiyê Mirado, heta Zaxoka Bahdîna, Çiyayê Bêxêr vê de menzera te dixwe, Dêrga Hemko ne weye? Erê wela şikir ji Xwedê re, elhemdê Xwedê. Ma mo çi hêjayê Xwedê vê bide? Ma hema serî sax bi, îman silamet bi. Em yanî halê me ji me zêde. Em ne yanî em ti saldiriyê nadî kesî ji nêza ji me zêde. Ma em ê çi ji malê zêde ki ji me zêde. Şikrê Xwedê, elhemdê Xwedê. Hema hîn tev de sax bî, Xwedê silametiyê bide. Zilamê te çi karê dike, çi îşê dike? Xwedê zilamê min siwacî ye. Yanî car he ji xwe re bişixule, car he betal be. Yanî şikir ji Xwedê re. Car hem heyv geş dixule, car he 20 roja ji dixule, car he sê heyva betal. Hema welê şikir ji Xwedê re. De bila Xwedê silametiyê bide hewe hûn her dem xêr û xweşiyê de bin. Ji te razî be rehmet dê bavê te hîn ser sera ser çava hatî. Hîn gelek em sipaziya hewe dikin hîn ser serê me ser her du çavê me hatî. Sax bê spas. Bira navê te bi xêr dixwe bidî nas. Navê me Adil e. Bira Adil tu ser çava xêr silamet hatî gundê Cinibrê. Tu ji kû dê hatiyê? Ez ji Cizîrê hatime. Ez zavayê Cinibrê me. Ji xwe pêşiya gotiye birayê Adil. Got tu ji kû hin civat û civîn da pirs dikî guhê min jin neaniye. Vêca jinbira me jî Cinibrê ye lewma te qesta vê dê kiriye û ne? Eynen wisa ye, eynen wilo ye. Rast e. Qesta vê dê ji bona hewa dêşî me em hatine vê dê. Di nava bajêr de hingê nesaxî heye. Me xwest em piçekî oksîjenekê em bistînin. Nefesekê bistînin kî ji bo nesaxiyê. Ji xwe bawer bike gundê Cinibrê gel xweş e. Gava dijî min çiyayên dewlemend anîn pîroz pişt me dîmena da dibînin heval. Çiyayê Gabarê, yê Cûdî, yê Çiravê, yê Dêra hemî çi pişt me dixwe yê zaten. Eynen wisa ye. Ji bona Çiyayên Tengotîn weke gotî coxrafiya açisiya vî gundê jî gelek xweş e. Belê rast e. Tu gundên deştê de 22 kanî min nedîtine, 22 kaniyên avê gundê Cinibrê de heye. Rast e. Ji bona piçekê erdeke ave ye. Kehnî her tim her derî naderkevin. Maşila ji vê dê hingî bereketliyekî erdê li vê gundî. Gerçî gundê Mezopotamya bölgesi genelê wê verimliyê gelek. Lê bes ev der ge tiştekî gelek cida ye. Ne ji bona zavatê em dibêjin. Lê bes yê dizanin dizanin e ji xwe. Belê rast e. Tu sax bî em spasiya te dikî tu ser çava hatî xêr û silamet tu hatî birayê Gelek spas dikim hûn jî bi ser sera bi ser çava hatin. Sax bî. Belê temaşevanên hêja Em dengê botan ji gundê Cinibrê çend gotin û nêrînên dayik û xwişkê xwe û birayê xwe me stand. Gundê Cinibrê jî milê wê çepê çend koçerên me yên Sêrtê yên di dêra hatine çend gotin û nêrînên we jî em ê bistînî. Dayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin? Navê min Eyşê. Xwişka Eyşê koçerî zehmet e ne zehmet e? Hûn çawa jiyan dikî vê dê? Tu ji me re ji temaşevanan re bijî jiyana hewe çawa dimeşê? Xwedê zehmet e. Em heywîn xweyî dikin, em sewêr xweyî dikin, em livana çê dikin, em dîwara çê dikin, em nav dene û ti paqijiya wî tune û ti lezeta wî wele lezeta wî hey, zehmetê wî jî hey. Û em bi payîza tên vê dê û em vî heywanî vê dê xwedan dikin û payîza jî em çin zozan. Bêrîvanî koçerî Xweş e, ne xweş e, çawa ne? Xwedê ne xweş e. Ne Xwedê ne xweş e. Mo ila ne ciyê xwe be, mo ne ser milkê xwe be, ne ser xaniyê xwe be. Mo. Hema ila ji vir barekî here vir û ji vir barekî here vir û ji vir barekî here vir çi xweşiya wî heye. Hûn dema bar dikî hûn diçîn zozana, hûn çend wara deyîş dikî, hûn çend meha de diçîn? Em mehekê degîş dikin. Hûn çi kî zozanê de ye? Em çin nerminavê, em çin nerminavê, em çin piraşînê, em çin çarçêla, em carna çin zozanê me keyîsê. Hanvaqa zozana hemû hema kî xwe dibike nexsî. Hûn çend roja dimînê rê de heta biçî Berçelo? Em mehekê dimînê rê de. Em rojkê ji vê dê bar dikin em çin meselê em fehmiyê datînin. Em fehmiyê bar dikin em diçin milê Dizîrê û yalî derê Tûnêrê. Em ji derê Tûnêrê diçin Dêrgulê. Em ji Dêrgulê bar dikin em diçin pişta Mendikera. Em pişta Mendikera çin Neqeba Birînî. Em ji Neqeba Birînî em diçin em diçin Navyan. Em ji naviyan diçin Besta. Em Besta diçin Deşta Rava. Em çin Çemê Karê. Em çin Hosyan. Em çin Deriyê Qaçik. Em çin Meydana Kolyayê. Em çin Meydana Silêmana. Em çin Meydan Casûsê. Em çin Seyê Mila Xurê. Em hildoşin Newala Xurê. Em çin tirşînî. Em çin em diçin. Hûn der nomînîne çi ge û tu gel sax bê. Yê tu saxtir. Xwedê em hemû dera digerin heta em gijî ser. Der nema te negot yanî yên yên me ji bîr jî kî ji xwe temaşevan zanin me ji bîr kirin. Erê Xwedê Xwedê em wisa diçin heta em diçin. Em tu gel sax bî. Saxtir bî. Xwedê silametê bide we jî. Tu sax bî, tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Xêr û silamet ser çavan û ser serê min hatin û ser çavê min hatin. Hûn saxtir bin. Doyê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Qumriye. Doyê ku Qumrî halê te jiyana te çawa ne? Walla hema hûn sax bin, Xwedê silametê bide we, Xwedê we bê bela bike. Walla baş e dibore, derbas dibe. Tu ve çend sal e îşê koçeriyê dikî? Xwedê me zû dike ya ha ez hevqa bûme heta niha me kiriye me ço 20 sala me pas vot em çûne Sêrtê Xwedê ayro çar îsal çar sal e dîsa me pas kiriye em ê rabûne koçeriyê. Sebrê te nehat dîsa. Erê Xwedê bane îş û emer û ew tune bû mesk ev ev ew meskemê me bû ewa me bû me kir. Dezgê me ev bû me ev dikir me nizanî tu îşê dibikî. Nayê Xwedê îşê me bû me meskemê me bû ewê me bû me ev dezgê ha dîtibû ha pê vi dîsa rabûna ha me vî halî xweş nexweş rezîlî nerezîlî ema derbas dikin. Yanî her demê jiyana te koçeriyê de bûye. Erê Xwedê her her demî em koçer bûn, em serê çiya bûn, me em xweyî dewlet bûn, me koçeriyê dikir û em heriyê û rêxê û berxa û pêzve bûn. Bihara diçûn koçeriyê, me paz didot û me bêrî dikir û me şîrê xwe danî mal û me dikir panîr û me çê dikir û me diguvaşt û me hûr dikir û me xwê dikir û em jê digeriyan. Berê xweş dibe an niho? Xwedê Niha rehetir ê. Erê xwe dê niha ji wî zemanî xweştirtir. Niha çavê li ser pişta ereba diçin û tê lê ji va de heta diçûn devê wanê bi pişta kera û dewara diçûn dihatin. Niha ma çavê diborê. Dewlet tu sax bî, tu her hebî, tu bînî xêr û xweşî de. Razî be û jî wan xêr û xweşiyê li ser çavan hûn hatin. Bro navê te bi xêr? Navê Mehmed e. Birê Mihemed Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be rehmet lê bavê te hûn xêr hatin ser çava hatin. Tu çi kayê dikî vê dê? Xwedê em kayê wekî gund dibînin em cihê berxa davêjin. Belê. Pişkokî bên ketiyê. Belê bira. Em jî cihê berxa davêjin. Xwekî ne berxa miha zehmet e ne zehmet e? Xwedê zehmet e em bêjin te zehmetiyê wê heye. Belê. Vêca em çi bikin? Hûn çi miletê hûn kî milet? Kayê me jî ew e. Ji bo vî kayê em başqe ti kayê de nakin. Hûn miletê kû de ne koçerên kû de ne? Di dê ne bavkê Aqûbiya ji mer dibêjinê. Belê. Em miletê Sêrtê ne. Koçerê xweş e ne xweş e? Dê koçerî anigora min xweş e. Mesela meslekê me yê mesela meslekê bavikanê me yê li me xweş tê. Rast e bro. Tu berxvanê hûn tu çi ber mihan hûn? Xwedê ez ber miha me. Xwekina miha xweş e ne xweş e? Xwedê me xwekina miha xweş e, şiya bizina xweş te. Belê. Hûn diçin kî zûzane dema hûn diçin bihara? Xwedê bihara hetanî wanî em diçin heta başqala bêjin te em ji Fireşînê jî diborin. Belê bira. Em cana jî alê alê Kawaşê wî de wa de em diçin. Belê bira. Te kî de bibe em diçin alê Zozanê Wanê Bêrga Wanê bêjin te. Hûn her 12 mehên salê ji derve ne. Em her 12 mehên salê em ji derve ne. Belê belê. Ê de bila Xwedê quwetê bide hewe, hûn bibînin xêrê xweşî de spasiya te dikim. Xêr û selama ez jî spasiya te dikim ji bo nehatina we ji vê dê em jî gelekî spasiya ji we dikin. Sax bî spas bira. Xwişka min Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide te, hûn jî xêr hatin. Sax bî, halê hewe, jiyanê hewe çawa ne em nabêjin tê û têra xwe westayî. Ne wele qey. Ne wele. Em zaf diwastin. Kuçerê xweş e, ne xweş e? Wele ne xweş e. Mov diwastin rihê mov derdikeve. Tu ca bawer ke îşê kuçeyê xilas nabe. Na wele ti ca îşê kuçeyê xilas nabe. En her sal 12 mehên xwe de meha milet ki heywana paza xwe bike kuçeyê de kîj mehê mû rehet e? Havînê mov rehet e. Yanî gov avêtin û filan tunî ne wê de. Pas dimînin guhorê. Pas dimînin guhorê. Belê. Û em siba radibin em diçin bêriyê. Em pazê xwe didoşin em tên mal. Em delêv danaynin, em pûtê nadin wa, em govê jî navêjin. Em nawestin. Yanî ev jî westan tam hûn dibînî yanî. E wala em zaf diwaste. Kede hewe bawer bike helal e Xwedê quwetê bide hewe Xwedê Teala silametiyê bide hewe hemî miletên koçer hûn kî jî kû dê Mezopotamya de jiyan dikî û ji derê Mezopotamya jî. Ser seha ser çava. Tu xweş kî miletê xwişka min? Em di dêrî ne. Di dêrên Sêrtê ne wan? Em yê Sêrtê ne. Pekî Cizîra Botan xweş e an Sêrtê xweş e? Wala memleketê mo xweş bi lê hema heywanê mo mala molkê dê bi ew der jî xweş e. E. Te pêtir bêriya Sêrtê kiriye an tu pêtir dixwazî zûzanên Feraşînê, Kanîmasiyê, Meydana Kulya bigerî? Wala ya rastî ez ti ca wada vi neçûme. E. Ez wada vi neçûme lê hema zozan ji Sêrtê xweştir. Em digerin, hewayê değişik, hewayê xweş, ne wek Sêrtê. Zûzana pêtir geyayên mût dixware. Kî ji nav wê wa geya tê bikoş me re bijî yên tê xwarin. Wala ez ti ca wada vi neçûm. Geya geya mesela kerengin, siya bûn. Ya he kerengin û ribês in û ew in. Em ez ez av negeriyame ez navê gezav nizanim. Bila Xwedê quwetê bide te, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî. Ser seha ser çava hûn hatin, Xwedê silametê bide te. Xwişka min navê te bi xêr? Beyaz. Helbê? Beyaz. Xwişka Beyaz em kurdî bijî spî naçêbe. Beyaz tirkî pê ti tê xwendin ne weye? Xwişka Beyaz ev navê dewlemend û pîroz û. Ez niko bijî xweş an nexweş. Temaşevan bila wê nex bîjin. Bije halê te çawa ne baş e inşallah. İnşallah û çawa ne û baş in. Sax bî ser çava xwişka beyaz. Ser her du çavê min. Xwedê kurê devî le. Ev navê he kê li te kiriye? Bavê min. Bavê te. Bavê te ji kî miletê ye? Sêrt ye? Em sikî Sêrt. Maşallah ev navê he rojekê te pirs nekir te nego ev navê beyaz ji kû dê tê te çawa he ji navê beyaz kir wile ev navê xweş an nexweş li te kirî. Ez kiçikok bûm, piçûk bûm. Mesela tu koçer î dayika min. Navê te Zozan bi, Gulistan bi. Ne weye? Yê ji beyazê ez bijî qey pêtir bi axa hetê an e? Mesela te diviya navê te çi bi? Min diviya navê min Axretî bi. Axretî. Ê de bila Xwedê silametiyê bide tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Rehmil dê û bavê te. Koçerî xweş e, nexweş e. Tu ji me re çendê behsa koçeriyê bikî? Koçerî nexweş. Erê Xwedê razî. Mesela çi gavê xweş e û çi gavê nexweş e? Hewesa wê xweş e lê wele heme mû mişhetê mû wehîdê mû nexweş. Yanî tu hîç jiyana koçerî nakî. Erê Xwedê. Tu diwestî. Erê Xwedê. Erê Xwedê birayê min. Tu îşê xwe jî bêna ferz dikî. E. Ne belê tu bêna farkî. Tu ne welê jî hatî ev bên koçeyên tu jî şeq req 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 cih de pey tînin li hev tînin yek tînin. Na wele. Ne we doye. Belê belê birayê wele ne. Ca mal xwe malê nabijî tu ecele destê xwe bike destê xwe sibê bike tu şînê ba. Mal xwe malê. Xwedê kî dibijî an nabijî. Ez şerm dikim hiç. Dibijî an nabijî. Keyfa xwe ne. Em ê fesatiyê bikî ne ji derve dengê me seh nake. Keyfa xwe ne. Xwedê. Jin dayik e, jin jiyan e, hûn dayikê me ne, hûn her hebî dayika hêja delal. Xwedê kurê te bî. Tu sax bî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî û xatirê te. Û silamet. Xewe xêr. Temaşevanên hêja her demê hûn zanîn ez satanî û cûnya me. Gelek heval min rexne jî dikî bijê le tu satanî û cûnya ka tu çi dikî. Cem hane ser vê taniyê ne kes heye ne me însan dît. Û nanê xwe hûrî daniye ser vê de hem em ê vî nanê hevalê qemercî em ê çêkîn û em ê bixwî û heta hat oxla ve xweyê hat. Dayê tu xêr û silamet hatî tu kî va çûbî Merdê hûrî? bavê te xwe dişte razî bî. Tu çûbî kî dê hûrî? Ez çûm avê, ava min rijiya. Baş e hema av rijabî. Tu zû gihatî bila me nanê xwe çêkira lê tu pîşiya me jî hat gihayî. Çêke. Ne waya. Ma bê av mo nikarî çêkî. Nayê quflînî. Ne waya. Bawer ke min ê bida tanîrê tu hatî. Ha? E. Deka Bica bila. tu tu çêke dayê. Bila me kar bû. Halê te çi ye tu baş î şila? La baş e. Hûn sax bin, saxiya we. Kes ber destê te tune bî avê bîne tu holî çûyî tu hatî. Ê wala mal dûr bû zarok ne li vê dû. Ne waya. Pêşbeyên ve tune bû xuya nekir ez çûmê. Bawer ke tu nehatibiyo têra xwarine em bixwî. Me bida tanûrê me yê çêkiro û yê dî me no çêkiro. Bila saet û qewet bû. Tu gel sax bî, tu her hebî. Xwedê ji te razî bî rehmet bî. Wey dî tu çawa yî, tu baş î? Baş î, hûn sax bin, saxiya we. Tu çi miletê yî? Em Soran e. Belê. Eşîra Sora. E wala. Hûn hûn kû de dimînîn em pêtir hûn? E? Belê. Ha vadê dora Cizîrî ne. Carna Silopya ne, carna Vada ne. Hem her demsal yê xwe cida hûn dimînîn dergir. E welam hergav çi derkî. Hem va sala Silopya bû. Mesela jî hegu çû de xwara wê de wara. E wela jî we. Bice bê de ji xwarbîniyê jî bûye dole û niwale û şikefte û tehte û çiyoye. E wela xwe di nexweşe û hema em jî kende vê dolê de. Em dibêjin bila xwar bilê ne holê îca dol û niwal be. Ne wele. Xwedê belê wela xeberê te. De bila xemê nanê xwe jî niho bixwî. Ji xwe hevalê me qemercî bir çî bîye sibay va diyarê va kolana va soqaqa va çêl û çiya te zanî. Em ê nanê xwe jî bixwî. Ji xwe got feydê gavana siwayê kere ya me jî heme ev tanî û cûnî ne dayê. E wela ew jî we. Xwedê. Wey dê koçeriyê de carna. Panîrê te on xiro biye on xiro nebiye. Panîrê te cona ji ber hevên xiro biye on xiro nebiye. Xudê Hatiye sêr te. No. Mastê te. Mast? Xudê cana jî mast namehê bênikî jî tê. Wallah. Ew bêno jî tê. Ez bijîm pas, mih. Gewên cida dixwe lewma bên jî tê o ne? Xudê ez wekî nizanim. Ê tu kûçerî gelek tu ji min pêtir bizanî. Ji xwe ez jî kûçerî min kiriye. Pas dema sîkê dixwî bêna bêna sîkê şîr tê ya helizê tê. Belê. Lê min ya ya anu ya gê dîtin min nedîtin. Çêkê na panî xweş te an ya mastî? Nala ya mastî xweş te. Çi spîtayî şîr derkeve tê bikorî ji me re bêşmîrî. Çi û çi derkeve mesela? Yê pî spîto yê pî şîrî çêdibe masta panî ye jojî ye filan tu hemî çi ji me re bêjî. Ma spîtayê dibî panîr, dibî lorik, dibî jajî, dibî mast, dibî ev spîtayî. Dibî keş. Erê dibî keş jî. Ne jajî ez basa keş dikim. Jajî keş ke. Çiqas ez guneh e tu bînî min nizaniya ha. Belê re jajî ew e. Em vije dema em dikî jajî em dikî keşk. Belê belê. Dustirê welê em çî dikin. Çêkêna en petinê bi hemîçka do ya rehet kî ye? Ya mist. Ya mist ya penîr jî rehettir e. Ya jajî zehmet e. Heta mo çêdikî, dikê, don sertêxî, digupînî, jê jî distirê, dikî keşk. Ew ji hemiyê vêca zehmet e. Ew ji hemîçkê zehmet e. Ha nanê me jî şewate em wê ji te xweliyê vo ha tu dibînî. Xwedê wekîlekî qusê nere me nanê te şewitand. Qusûr tune rehme li dê bavê te. De bila Xwedê quwetê bide te hî nanê di dû jî neşewitî. Ji xwe dorgê te jî hêsin e. Tê rest me bidî Xwedê xelkê bijî de ku tu sewatanî û cûniyo çi tî ne hewce. Em yê di dû jî bişewitînin. Çima nala li we nadim. Tu dayika min î tu bibînî xêr û xweşî de. Rehme li dê bavê te hûn ser çava hane xêr û silamet. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Şahîn e û ez koçerê Soran me. Ser çava bira Şahîn halê te rewşa te çawa ne tu baş î şila? Tu gelek sax bî, tu ser çavê me hatî û em gelek memnûn in tu hatî vê derê û em hatina te jî bi xêr dibînin û tu seca ser çava re hatî û em gelek memnûn in tu hatî vê derê îro bûyî mêvanê me. Tu sax bî birayê min. Rastî heçî koçerî ye wey bînder re vekiriye yanî her dem hemî kes lê disekinin hûn her dem deştê, zûzana em gelek spasî hevetî hûn her hebî. Gelek sax bî, em jî gelê sîpasiya we dikin û rast e koçerî îşik welê ye heta tu bêjî zor e û zehmet e. Em dewamlî hatûçûnê ne û ser milketa xelkê ne û em razîl dibin û em va riya de diçin û em riya de têtin û em heta tu bêjî em pê re razîl dibin. Bi Xwedê em têne deştê em kotekî dikarin heqê kodê bidin heqê ka û cid mînî ser pişta me dibî borc. Belê tu mesele diçî ev qat çand sal tu jiyana te koçeriyê de. Mesele rojgê gurê hatiye pazê te. Mesela gur ya biborîne heçîka paz hebî guriyê heriyê. Eh. Pazê bê gurî çênabî. Kesî nekaye dinyayê de li va çiya de pêşe guriya bigî heta em bigirin. Her derî gur dera bivê li wê derê wê bêtî yekê bixwî û wê çi a bivê wî meqamê riya xwe bigî xwe bi zivrê herî jî. Birina wo jî heta hûn çî zozana jî gelê zehmet e. Çona me jî gelê zehmet e, rê ne, rêbar in, miwal in, dar in, erdê asê ne, gelî ne, av in, heta tu bêjî zor e heta em diçin û tên. Cana tu ber guhûrê Pazê te tu moyê xew do paz çûye û neçûye? Pazê min çi ca jî e nav ma me xew da pazê min neçûye. Dema pazê min çûbî min rakiriye çûye. Tu ci paz neçûye? Qet'iyen dinyayê da pazê min ser min neçûye. Bawer bike ez xwe ve tu bijî ho ço berko bibe vê milo cinibê û bîne ez ço bes yekê jî vo noyîn ez hew xwe tembel im. Ne wextê te bikiriba tu jî weke min koçer bayî. Ne mezlika te dilê te naxwazî tu nakî. Tu rast bijî lê bes çirovê min gelê bexbornîkî ye, min kûçeyekî ye lê min pazê xwe dihilişte û ez daniriyo çi malê yanî kesê xêj min nedîtiye. Walla elhemdulillah em hêvîdar in ku kesê liqayê me hatî xêj me dîtibî û me jî xêj wa dîtibî. Tu sax bî tu her hebî. Gelek sîpas. Sîpasiya te dikim. Tu sax bî. Belê temaşevanê hêja îro jî dengê botan gundê Cinibê çend gotin û nêrînên gel me standin Piştî hingê jî em çûyîn wey heve dîtî dîmena de nêv birayên me yên koçer yên Dudêra û yên eşîra Sora. Bawer im ev bernameyên çand û dîrokî dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi pêşerojê de gundê diyê cida, bajarê diyê cida hûn kî ji gund bankîn me em ê bên bernameyê ji hewe re jî çêkî hûn bimînin xêr û xweşî de silam û rêşa re û xatirê hewe.